Silav û rêz dost û hevalên hêja hûn bi xêr hatin bernama Reng û Deng ya Evîn Şah hûn ser serê min ser çavê min hatin ez ji Amerîkayê silavên xwe yê germ ji bo her çar parçeyê Kurdistanê û hemû temaşevanan re dişînim ez dibêm hûn ser sera ser çavan re hatine Hevano ji kerema xwe bernama me parve bikin şîroveyên xwe yê zêrîn ji me re bişînin em dibêjin ku Şîroveyên xwe yê zêrîn wek her car ji me re bişînin bila şîrove û parvekirin ji we be, sohbet û kilam jî ji me be. Bernama berê beriya vê hefta çûyî piçek dirêj dewam kir. Em hewl didin ku îro kurt û kurmancî be, em dibêjin em zêde wextê we negirin ji bo wê jî bi derekî va neçin. Û em ê îro jî tev mêvanên xwe saetekê têr û tije bi hevdu re derbas bikin. Em ê kilamên gelek xweş bi hevdu re bêjin. Mêvanên min kî ne? Ez ji we re dixwazim piçek bi kurtasî behsa wan bikim. Ez dizanim hûn ji wan ji nêz de nas dikin. Ev koma hêja di sala 1993 de saz bûye. Ji wê çaxê ta 2018 gelek bi hereket bûne. Ev du sal û nîvê dawîn em bêjin piçek sekan bûye, em ê behsa wê jî were bikin çima sekaniya wan çêbûye, lê hê jî kar û xebatên wan berdewam in. Ez hêvî dikim ji îro şûnda dê ji berê jî xurttir û bihêztir dîsa bi gel re bên cem hevdu. Gund bi gund, bajêr bi bajêr, welat bi welat geriyane. Tevlî dawet, şahî û konserta bûne, stran û kilamên xwe gotine, stran û kilamên wan ê bi xwe jî hene. Bi qasî du sal û nîv ji hezkiriyên xwe dûr ketine, em ê îro min hêja ji ku em ê sedema wê jî bipirsin. Û her wekî din mêvanên min niha li Stenbolê dijîn û ji wir tevlî bernameyê dibin. Ev kom koma malbatî ye. Koma Zozan, dengbêj Zîver û hunermend Yavuz Mardînlî niha kekê Yavuz em dixwazin bê ser weşanê û ji me re straneka xwe pêşkeş bike. Ji bo mêvana kerem ke. Êvar baş, silav û silav û hurmet ji bo te û bernama te û gelê temaşevanê hêja û delal û li hemû derê dinyayê. Çi kesekî gol me temaşe dikî silav û hurmet ji bo hemû. Em stran em stranekî bêjin û em ê paşî biaxivin bi hev re em ê de ji axandina hev bersivê bidin înşallah. Ez zanim ez zanim dê gelek daxwaz hebin belkî em nikarin zêde biaxivin ema germe germ em bikevin stranê xwe. Kerem kir. İnşallah. Dünya ewren avesayî Rojên me bû şevê tarî Rojên me bû şevê tarî Keçê dînê tu beynekem Derdê dilê min zanî Derdê dilê min Vay lê dînê, vay lê dînê Ez hemaldim bebînê Demez kuştum Vay lê dînê, vay lê dînê Ez hemaldim bebînê Demez kuştum bebînê Çiyayê bilind berfas bile Dîne çûbû serkaniyê Dîne çûbû serkaniyê Elî dexêrebiyê Çil miskele çil keziyê Çil miskele çil keziyê Aile dine aile Ha, tamam. dine Tamam. Tesem aldım emine Tevez kuştum Aile dine aile dine Tesem aldım emine Tevez kuştum Gelek spas, saet xweş, deng û Spas dilê xweş. te dengê te dinê ve. Ev Te her stran hebî. yekî ye, ez min xwe ya te bixwe ye. Ev stran ya min bi xwe ye me hazir kiriye, amade kiriye. İnşallah em demekî nêz em ê klîbeka xwe jî bikişênin. Gotin, muzîk hemû ya min e. Baş e, heke YouTube bibe teq teq derî lêxê bêjê te telîfa vê stranê bide ez ez jî derî lê ya wexim. Ez jî derê wexim. Saet xweş be. Yani kilam û stranê wisa meriv çawa parve neke. Gelek nerm, gelek xweş, awazek xweş, gotinê xweş. Saeta we xweş be. Ez dibêm qey xortekî jî li kêleka te ye, lawkê te ye. Lawkê min jî li kêleka min e. Ew ji min re dibî alîkar ji ber dem go bidî deng tevî em li ser akademî muzîk bêjin mesela go akademî hebî dem newî deng. Em bêjin tedî zamanê me yê dengbêja de Êrîvanê de dehe bi ney bi hev re lê diketin. Yekî dem digirt, yekî dem digirt. Demê ji kurkê digirî. E belê. Gîtarê Em em jî bibînin ya. Ew ji min re demek xewere vir de xwişka xwe silav dike. Merhaba Jore. Merhaba ji te re çawanî? Merhaba sağ min çawana baş inşallah. Em jî baş navê te çi ye xortê hêja? Ozan. Ozan e. Ozan. Ozan ser serê min ser çavê min. Tu ya bavê xwe de dimeşî hûn malbatî wekî min got hûn bi malbatî xwe karê û karê û xebatê we hunerî ye. Hûn koma we jî gelek hêja ye, gelek spas dikim û ji niha de karekî gelek barekî giran we hilgirtiye ser pişta xwe. Kek Zîver jî hat, xêr hatî. Belê. Xwişka xwişka vî ez dikarim vê bêjim yanî ne li ser ne li ser xebatkarê ku bername bernama re xebata wa hebî û ne gel bî hunermendî jî çênabî û sinetkarî jî çênabî. Ji ber wê spasiya mezin bo xatirê te û ê ku vê bernamê pêş de dixênî û diweşênî spasî ji bo te û hevalê me yê hêjayê ku vê bernamê diweşênin. Gelek spas dikim. Spasiyê te her wiha ser serê me ser çavê me. Sağ spas. Kek Ferzan di rejiyê de ye karekî gelek zehmet bo me barekî giran hilgirtiye û ez dibim qey dengbêj Zîver birayê te Belê. Zîver tê û diçê ez dibim qey înterneta wê de pirsgirêk heye. Kek Ferzan nizam rewşa wî çawa ye û dema hat ji kerema xwe Dengbêj Zîver em binivîsin û bigirin dê baştir be. Kek Yavuz em ê dîsa sohbeta xwe berdewam bikin. Em kilamekî din bigirin. Kilamekî gelêrî wisa. Bila ser çava em Ez çawa bipirsim zanî. Ez bêjim dema hûn diçin daweta kilama herî pir ku coşê dida însana coşê dida milet yan jî yanî coş tenê em nebêjin stranê bi hereket yan carna dengbêjiyekî jî em bêjin kilamekî giran jî coşê dida meriva dixê dilê meriva. Kilama xwe herî pir dixwestin ku bîra te dabe. Belê ez niha dixwazim ez straneka Hozanê Nemir Serhed silav û hirmetê xwe em ji bo wî dişênin. Em çiqa jî silav bikin, çiqa jî em xebat bikin, em belkî weke wî newên necî kar û xebatan. Em stranekî ji Hozan Serhed bêjin ji gelê ku temaşe dikin. Ez bawer im ji stranekî re gelekî wê hê çêtir kêfxweş bibin. Tu dixwazî em hew Silav û rêz bo ked û xebata wan û Xwedê bi rehma xwe şake hozanên wek wî, hunermend, dengbêjên wek wî ku îro çûne ser dilovaniya xwe. Silav û rêzê me bo wan hemiya. Kerem ke bêje. Belê em ê yekî ji Ozan Serhat bêjin. Hewlêr Hewlêr ji nû ve dayik bû. Hewlêr bi pêt û agir bû. Hewlêr ji nû ve dayik bû. Hewlêr bi pêt û agir bû. Agirê dilê keçan namirî lekir jiyan namirî lekir jiyan Hewlêr Agirê dilê xortan namirî lekir jiyan namirî lekir jiyan Hewlêr. Spasî ji bo te. Kek Zîver hatiye yek ku biçîkî de neçiye wî biqefênin. Erê wala tu bi xêr hatî. Xwişka Ebîd ez tişkî dikarim bêjim. Dikarî bêjim qetiyane. Ez dêlva te vebim, ez bedêla te vebim çiqa straneka zor heye ez ê hemû îşev jê bixwazim. Min ceza bidinê ne. Ê zor jê bixwaze zor. Dengbêj Zîver. Na ji ber ku tu dengî mayî min min nihêrt geh navê te bû Mardînlî. Geh geh bû Yavuz. Kek Ferzan Kek Ferzan karekî gelek zehmet dikişîne bi rastî. Îcar niha niha bû dengbêj Zîver niha ciyê xwe rûnişt. Gelek spas bo Kek Ferzan jî. Ji ber ku tu derengî hatî îca em ê gelek kilama bi te bidin gotinê. Newsa ser çavê me hatî. Ê belê silav û rêz, silav û rêz ji bona xatirê xebatkarê Dengbêj TV'yê tamama ji bo kekê Ferzan, ji bo kekê Xetîf, ji bo kekê Zülküf silav û hurmetê xwe ji hemû re dişênin. Ez lêborînê jî ji xwişka xwe ya ezîz dixwazim. Ez li ez li Entabê me, ez vêga li Entabê me dawaka me hebû, pirsgirêka me hebû em bûyî ve em bûyî ve dixebitîn. Ji ser vê pirsgirêkiyê jî belkî ez parî dereng hatime bernama we, ez lêborînê dixwazim. Lê îşala tişta ji destê me werî em ê jî ji we re alîkariyê bikin bîzna Xwedê. Hûn hûn baş bin tiştê wisa teknîkî diqewimin çêdibin car cara. Min jî got qey tu Stenbolê bi rastî yanê ewqas pirsgirêk çêbûn. Em li ser înternetê negihîştin hevdu. Min got qey tu li Stenbolê me wisa Stenbol jî nivîsî min nizam tu li Entabê jî. Îca carna tiştê wisa teknîkî pirsgirêk çêdibin yanî înternet e rewşa îro gelek tu dizanî yanî her kes mala da ye. Carna paket xelas bû mirov nikare biçe bikire jî yanî tiştê wisa jî diqewimin gelek spas re hatî. Mebesta min mebesta min ew bû ku ez koma Zozan wisa cem hev bibînim. Te Kek Yavuz, xanima Kek Yavuz yanî wisa ew koma coş û xweş û geş hema di malê de cem hev bibîn wek konsertekî em li ser medyaya civakî biweşînin. Lê ew derfet çênebû. Tiştek nagê bila wisa Ji xwe carek din me soz girtî. Em ê İnşallah carekî din carekî din bi îzna Xweda em ê pêk bînin inşallah carekî din em ê ji bona xwişka xwe ya ezîz û tamamê temaşevanê te û tamamê heval û hokira em ê pêk bînin wê inşallah bi îzna Xweda. Îca kek zî ver ez dizanim tu kilamê Şakiro dibêjî, tu kilamê Miradê Kinê dibêjî. Te îro ji me re bi kîjan dest pê ke nabêjim te kîjan dibêjî. Ez lêborînê dixwazim ez ê tiştek bêjim. Dema dema Şener Şen û Şaban li li koy li koy meydaniyê gomê vuruşmiş bibin. Şener Şen gota Şaban go ê benim üstümde silahım yok go. Ê ê min jî tişt min tivan min tine müzîkik min bira tine tiştek bira tine ez Destê xwe dikî kerka goya xwe. Em dengbêjî ku gava dibêjî me re ew ke yanê ew silaha me. Ez ê ez ê ji we re îşev wisa qurû qurû bêjim bira bê saz bî. Dibî xwişka min. Wisa xwe wisa xweş e deng hebê bes e. Ji xwe Bila ses li ser Deka înternetê kinê kinê bêje kinê. deng xerab Belê. Daxwa Yavuz em kinê bêjin ya em Şakir bêjin. Em bê em ê Şakir dest pê bikin em ê werine ba Zahir û em ê vegerine rehmetiyê Mirad û em ê ji xwe re wisa dest pê bikin. Çê dibî? Di vir de jî ez çi dibînim? Em dizanin ku serokê koma Zozan Kek Yavuz e. Ê ne ê ne îca ez ê tiştekî ji te re bêjim. Xwişka min ez. Îro hema ji serê xwe bikevê. Tu serbest, Elê tu bûr. serbestî. Tu Na serbestî. na elê elê bûr. Tu Elê bêjî. bûrê Wextê wextê ku terektor derketin erd cot kirin hingê dinya xera bû. Çimkî tekerê biçûk dane pêşiya ê mezin. Deka kerem bike. Hay ay Ah lila la lila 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 lila Bev lila lila lo ah lila lila lo Hewle dara me nezime welatê me serheda bi şewitene tivare. Necme têgîtê me la bavê min li bira xwe vêre la bîne la payîze qace zivistane her çar rojê sare ox. Hala tu ser bike ji bextê egîtê me la bavê min li bira xwe vêre ê nefîr amê danî gazî fermane lo lo. Ah neminim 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 ez neminim. Ez ê piştî egîtê mala bavê xwe li bira Xwedê êsan nemînim li dinyayê bir xwe. Hewne dara min ê sibê dilê bira bela Xwedê pira serê do zeriya hemdewala. Newezê bi destê her sêgîtî mala bavê xwe bigirim di sera derbas bikim filanî cotê karê kar xezala. Hela tu sêr bike wezê rûniştime li dorbîna Qerebulaxê li nava xevala. Li min ê dêra xwe de hermeteka bûkînê kolasekî spî li ser desta ji wê ve da digiriya ba dikir digot lo birayê. Pêşiyê min e digotî xwişka min ê çi bû çi qewmî wa çi ciriya. Le digo Xwedê kula xwe têxe mala me daîm begê saet ji şeşê şevê de rakiriye fermana serê egîtan û ebrîtan û cindiya. Hela tu sêr bike bi destê her sê egîtê mala bavê min ji bira Xwedê girtina vê te taştana bazîdê. De hewşana wê şivêj begê de cinazê va xweşmêra dixwîna sorda dixemilî bi singûya. Heçî kesê sax mabû berê va dane Sînopê ez guldaxê li nava kandar û girtiyan loloy. Ax nemînim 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 ez nemînim. Ez ê piştî egîtê mala bavê xwe li bira Xwedê êsa nemînem li dinyayê ber xwe. Saet xweş. Te got bê saz nabe bê saz gelek xweş. Beş te re bêjim. Ya te xweştir. Bira ji bona xatirê te û hemû temaşevanê te û xebatkarê Dengbêj TV. Gelek gelek spas dikim saeta te xweş bê kilamê gelek jê hez dikim. Çi bêjim hemî kilamê dengbêjî xweş in bi rastî Xwedê qewet û saetê bidê. Belê belê belê. Keke Jiyan û te jî xweş nebû ma. Bê saz Ez nema. na na ez dixwazim me tiştkî bêjim biborêne. Dengbêjî tişteka zaf cida ye ji ber qirik û û mêjî û ji dibî yek ew qirik yanî piçkî zor e. Ji ber wê ez dibêjim û yek jî jê jî ez ê vê bêjim. Pane Em bernamavan in, ez û te û hevalê me yê ser rê jî yê ew baş zanin. Em rojekî derketine televîzyonekî ez û Zozan bûn û Şevîn bûn. Ez tenê di nav her du de mabûm, gotin telefon melefon datin, gotin tu yaw tu mayî nava de, ê min got ez di nava de mame, Xwedê mezin e. Îca niha tu mayî di nav me dê birade xwişka min. Îca em em ê li te bihesênin. Tembûra xwe te daniye ser xwe, tê ji me re stranekî bêjî, em jî li te bihesênin, temaşevanê hêja bira li te bihesênin. Lê em hergav dibêjin, dema mêvanê min tê ez naxwazim bi rastî ez bo xatirê we yek dudiya dibêjim, lê dema ez mêvanê xwe tînim ez zêde gotinê û heq didim mêvanê xwe. Ji ber ku ez dibêjim yanî hergav em hergav çê dibe. Gula. Kek Yavuz ez dixwazim pirsekê bikim. Belê. Niha me got du sal bi qederê du sal û nîva hûn dûr ketin û ez dixwazim vê yekê jî bêjim rûpela we ya li ser YouTubeê hate girtin gelek kilam û em bêjin klîpê we li serê bûn niha nînin. Lê mizgînî em bêjin demeke kurt de hûn ê dîsa vana hevpar bikin, İnşallah. tom bikin û bavêjin ser YouTubeê bi hezkiriya re dîsa bînin cem hevdu ez hêvî û daxwazeke min ê wisa heye û ez dibêm hûn ê bikin jî. Du sal û nîv tu dûr ketî dikarî piçek yanî bi kurtasî em bêjin tu dûr ketî lê kar û xebatê xwe na. Belê ser çavan. Di sal û nîv ji xwe em bêjin binçavkirina însanê me yê em bêjin Kurdistan ji di sal û nîv sê sala ve dest pê kir. Ji ber wê gelek însanê weke me binçav bûn, em jî binçav bûm. Di sal di sal û nîv ez dûr ketim di binçaviyê de mam. Em bêjin zîndan. Ji wê piçkî xebat paş ve ma û ji ber xebat paş ve ma û ji ber zilmê û ji ber ziman û ji ber goyîdî em bêjin muzîk yanî dane sekinandinê hemû tişt dihate sekinandin û ji bin zulmê de me nema karbû em tiştekî bikin ji ber wê İnşallah em ê dîsa niha ez dikarim kurt bêjim em ê kurt bêjin em ê li te bihesênin xwişka me ez jî dixwazim el te bihesênim Stenbolê jî min û te hev nas dikir zemanekî wextekî de yanî muzîk dûrketina muzîkê ev e em bêjin inşallah wê dîsa berdewam bikî yanî muzîk xelas nabî tu çika muzîkê çêkî berdewam bikî sona muzîkê tune yanî xelasiyayê tune. Bêjim ev du sal û nîv wekî ku betlane bûye û wekî ku tu em bêjin kar û xebatê xurttir. Carna tu zanî meriv bi sala kar dike meriv piçek diwestê jî yanî divê meriv bisekinê. Lê em bêjin sekanekî wisa ji dilê we nebû, dilê we nebû mixabin. Bê bê daxwaz bû tiştekî wisa bû. Lê ji îro pê de ez dibêjim hûn ê xurttir, coştir derkevin kilamê xwe parve bikin. Stranê te bi xwe hene. Tu klîpa bi xwe çêdikî derhinerî heman demê de tu te bername gelek çêkirine ez hay jê heme. Belê spas dikim. Vê agahiyê bidim û saeta we xweş gelek gelek. Saeta te jî xweş. Em hatin înşallah em hatin 2021 2021 ara 21 22 em ê bi muzîka coş û bi dewlet Xwedê serê we û ê gel. Em ê werin Em ê werin klîpê nû, stranê nû û dengbêjiyê xweş, kilamê xweş em hatin lêviya me bin tamamê Ewropa jî. Em silav û hurmetê xwe jî Ez vê silav û hurmet Belê kerem ke. Hurmet bo Silav û hurmet ji gelên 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 me temaşe dikin li Ewropa, Fransa, Belçîka, Hollanda, Almanya û em vê vê silavê xwe germe germ ji hemû re diçin her çar partî ku parçeyê Kurdistanê jî înşallah ti tişt xelas nabî. Berxwedan jiyan e. Berxwedan jiyan e belê kerem ke em bi te bihesînin xwişka. Em kilamekî xweş te guhdarî bikin paşê ez ê ez ez bim tek zîver. Ji me ta ji me bila ser serî bila ser serî. Gelek spas. Bila ser serî. Dava kilama daye Zozan Ev kilam me me ev stran daye Zozan koma berxwedan daye Zozan koma berxwedan inşallah demekî nêz de em ê wî jî me hazir kiriye ew jî xelas bû hem ama em ê pêr negotin inşallah. Silav hurmetê min bo Hozan hemê koma çekî Were yare were bila kes nebine Dili perçe perçe Hêvîdarim yarêm herê ji van deran Dilê min tijî bû ji kul û kederan Hêvîdarim yarêm herê ji van deran Dilê min tijî bû ji kul û kederan. Çiyayê sîpan bilind gul û beybûne Gula rengê xwe da bêrûkane Hêviya me tu yî çiyayê sîpan Navê te pir xweş e rengê te spî Hêviya me tu yî çiyayê sîpan Navê te pir xweş e rengê te geş e. Saet xweş, kilamek gelek xweş bû. Spas dikim gote. Niha niha gelek dengê Hozan Zozan jî hatiye. Ez zanim dengê wî nerm û xweş wekî qedîfe. Gelek spas dikim bo awazê te. Spas xweş. Em daxwazin e jî me jî bêriya dengê te kiriye. Ti jî me re yekî bêjî. Em ê ciyê mezin, em ê ciyê mezin bidine dengbêj Zîwer, kekê Zîwer bira dengbêjî ji me re bikî ji xwe wek wek La bavê min a em ê ciyê mezin bidine hozanê nûhatî ê nû çê dibin hozanê nû çê dibin em cer de cî bidine wa ew çêtir e. Ha nexwe ez nû hatime başe mala wa ava. Na em em ê ji kek zîver yekî gudarî bikin paşê ez yekî pêş. Îca rastî ez dîrek dibêjim yani. Ê te baş. Baş. Peki ser çavan ser çavan. Kek zîver em ji Tu tu ji Mêrdînê ne wisa? Belê. Zîwer birayê min e. Ez zanim zanim. Xarziyê Mêrdîniyayî. Ya Mêrdînî. Nana ez xwe ji esasê Mêrdînê koka min ji Mêrdînê yanî Artuk Artuk yerliyê Mêrdînê em zimanê Tirkî parî dixine nav de çimkî qusûrê mêze nekin Em nava tirka de pir mane, ji wê qasê zimanê me yê kurdî piçkî tirkî di nav re xuya dikî, em lêborînê dixwazin. Boy çi min Belê. Boy çi min pirsî tiyê kilamê Miradê Kinê gelek xweş bêj. Boy dixwazim yani daxwaza. Ê ne îca Xwişka min a ezîz, kilamê Miradê Kinê pê kemaçê xweş lê dikevin. Wextê kemaçe tine bî rût jî belkî ez ê ji we re dîsa bêjim, tişta ji destê me hatiye ez ê ji we re pêk bînim. Dibî? Dibe, dibe. Kelamekî giran belkî wek dengbêjî. Em ser şera bêjin yoksa em li ser Ama çawa çawa dixwazî. Ferq nake. Belê daxwaziya Yavuz kinê bû em ê kinê bêjin ji we re ka kinê bira Yavuz bihesênî. Heylekine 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 û kinê dibe ya dê ribilê singû birê min ribina xwedê weke wa sêv û porteqalê dora Adana Mêrsînê Dortyolê Wala avêtin sûk û erasa batmanê lê firotinê û gelî xortê nezewicandî hûn ê rabin kar û bara xwe bikin kuro lo em biçinê. Û kinê divê ya dê ribilê kalekî min ê bavahê emrê wî ketiye sala 78 salî pîreka dayika min heye. Wala teqereqa tebrû bêral mezar li xalê veşartinê. Û ya dê ribinê hevbirakê me bû çûne beriya Mêrdînê deyndar bûn xelkê destê xwe xistiye qirka wa de. Lê li ber rehînkirinê û ya dê rebinê lawikî delalê dilê min gunda bûy sal heft sala dilê min û wî hevalê min adinê. Wala ya dê xwedî xêrê kilbî kabaxê gundê mala bavê min de tine ji wan re bêj bona xwedê bira min bidinê. Axeylê kinê hakinê hakinê Ay gidî bona xatirê Xwedê pêxembera Hesêba ez kama ay min bidinê min bidinê Kinê di goya dê re minê minê li dinyayê çiqa kir û nekir lê feyda nekir. Û ya dê re minê minê rabû tizbiyekî ji bayê 101 lib ji xwe re peyda kir berê xwe da mala şêx lê min tobe kir. Û ya dê re minê heft salê min xerîbiyê qediya dîsa minê beriya wî kambaxê gundê lê mala bavê xwe kir. Û ya dê re minê wela wezê game wê kaniya biniya gund re wextê mêja nîvro bû minê rabû dest mêj girto lê karê mêja xwe kir. Bûya dêr binê minê çarket mêja nîvro kiriye silava milê rastê daye vegeriya me li ser milê çepê wela minê dêna xwe dayê lawkê delalê dilê min wê meşa xwe ya hûrik hûrik lê xweş be berda Bûya dêr binê wela wextê vezê çav bi çavê delalê dilê xwe ketin hingî derdê dil ketinê zor û zehmet bi xwe berdaye orta dilê min da. Wela min ê destê xwe avête qopça ber qirikê heta bigihê li ser navikê lê jê re bikê. Wela yadê xwedî xêrekî tire ciwabekî şêxê min re bişînî. Wela bêjî vê mirîda te ji wa sofiyê dora te hema wê zêde kir. A xeylê kinê hay kinê hay kinê Ay gidî ji bona xatirê Xwedê pêxember hesêba we zikama Ay me bidinê me bidinê oy Vay vay. Ay dengê te sax bî li dinya. Saet xweş bê. A wisa yanî temaşewan gawa hebin yek çepik lê xê wisa mirov coştir dibe. Saeta te xweş bê. Hemin em çûne hemin em çûne aliyê Mêrdînê. Îcar Belê, belê. Kilamekî min gelek jê hez dikir û digot ew hat bîra min min xwest ez ji we re bêjim. Swar Kîja kilam? Qurba min gazê ne li binê yê. Alo ne li wê ma. Swaro hera qurba min gazê hûr barana ay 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 ax lo lo tevlê wê ma. Swaro hera qurba min gazê perçê ewrê reş û tarî ax lo lo ê ser behrê ma. Wele xelk û gundî cîrana ji min pirskin wezê bêjim tiloma ji min ekên wezê dosta Smaîlê mala eyolo ax lo lo lawkê çêmo. Dela heyla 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 siwaro ax lo lo ê xerîbezê. Swaro heyra qurba min go wezê ne gemî me ye Ax lo lo li behrê xê Swaro heyra qurba min go wezê ne xezalê Ax lo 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 li çolê xê Swaro heyra qurba min go wezê ne ordekê Ax lo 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 li golê xê Wele wezê rabim van guliyê sorê hinekî jêkim bişînim eskerika malik şewtî De belkî Îsmaîlê mala eyo delalê dilê min re benê lo Ax lo lo beref yê xeyê Dela heyla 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 siwaro ax lo lo ê xerîbezê Swaro heyla min go wezê çû Mêrdînê Ax lo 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 li zinara Swaro heyla qurba min ê xwe berda gir herînê Ax lo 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 girê siwara Swaro heyla qurba wezê. Daketim xopana Nisêbîna rengîn cihê me bûrû Ax lo lo tehsîldara Wele ji xêra Xwedê re min ê destê xwe bere bê alemê vekira bira Xwedê Teala qebûl bikira. Êsmaîlê mala yo delalê dilêm biba çawişê lo ax lo lo ê serfîrara. Dela heyla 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 siwaro ax lo lo ê rebenezê. Saet xweş, gelek saet xweş. Dengê te sax bî li dinyayê te here bî înşallah. Gelek spas dikim. Bi rastî dibêjin Yanî min kilamê din hazir kiribû lê behsa Mêrdînê, behsa Miradê Kinê wan aliya bû ev kilam hat bîra min. Hûn dizanin. Saeta te xweş bî her bijî her bijî ji bo te her bijî. Gelek spas. Ew jî ew jî vê kilamê gelek xweş digot, bi şêwaza xwe, bi terza xwe digot. Îca kek Zîver. Belê. Te ji kîngê dest bi te ji kîngê ve dest bi dengbêjiyê kir keko? Min ji kînga ve dest pê kiriye bawer bike ji biçûkayiya xwe de min sazê lê dixist ez saz hebû min saz lê dixist û xocayê xocayê wî yê li min Hesênî jî ez im ew baxlama ew lê dixî min wî elmandiye. He. He. Lê te dî ez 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 ne zû ve ne zû ve dengbêjî belê dengbêjî ji biçûkayiya xwe da ma ez bîrewerî xwe bûme kêfa min ji dengbêjiya re tê. Ji rehmetiyê Şakir, rehmetiyê Reso, Xwedê wî efû bikî rehmetiyê Heseyno, rehmetiyê Ezîz, Ezîzê dengbêj. Ez ji te re bêjim Min ji va dengbêja pir hez dikir, min tim guhê xwe da kilamê wan, min wan dihesand. Ji berê de ez bi wan ve me lê li ser dawet û şahiya, li ser çûna programa û li ser konser monser tiştê wisa hevalê Yavuz ewî pêk tanî. Ez min zêde xwe nedida navê yanî min zêde xwe nedida ser wî hawayê. Ji ber wê qasê ez zû de yanî ji kevn de ez li ser hunerê me û li ser dengbêjiyê me kêfa min jê re tê ji kevn de ye bawer bike nayê hişê min zû ve ye yanî. Kek Zîver lê te te sazê hînî kek Yavuz kirî lê em bêjin terza we ji cîkî de êdî ji hev cuda bûye. Mesela kek Yavuz em bêjin li sazê dixê stranê bi sazê re tê gotin wan lê dixê dibêjê tê jî dengbêjî dibêjî tê Karekî zortir dikî yanî ez ji te re bêjim. Niha kek Yavuz jî hozan dielimînê, lawkê xwe dielimînê. Ez dibêm sibê royê hozan jî ji kek Yavuz derbastir bibe yanî. Ev dinya wisa ne. Êne destê te ra dimîsî lawikî Yavuz heye ji hozan mestir e ew ew ji Yavuz pir xweştir baxlemê lê dixî. Sazê pir xweştir ji Yavuz gelek xweştir lê dixî. Ya wisa. Yanî berpirsiyarî çiqas zêde dibin em bêjin mirov ewqas nikare ser muzîkê wextê xwe biqetîne lê ciwanên niha niha karê wan berpirsiyariyeke wan tune zarok tune ku xwarin bixwazin ji wan nan bixwazin ne wisa nan û av dibêjin. Belê belê saet. Hindiktir dikare wextê xwe zêde Müzikê re Belê. bêtir biqetîne yanî. Belê ez karim ez karim bikem me nava we her duwa de we her bajar biqetînim. Niha muzîk tiştka paşiya wê nayê. Paşiya muzîkê tu wexti nayê yanî tu çika pêş ve herî pêş ve diçî. Paş ve nayê. Ji ber wê em bêjin Kekê Zîwer em karin bêjin sala 81, 82, 83 ya de ez zar bûm wisa tê îşê min. Yanî wextê em bêjin kasêt band me digotin îca em nebêjin kasêt gelek temaşevan nizanin band çi ye. Band kasêt bû. Zamanekî hinek em bêjin tu xisne tûra difirotin li gunda digerandin. Ew çaxê îşê me Zîwer. Ji hingê ve yanî li ser muzîkê li ser gotinê dengbêjî piçkî hewesa wî hebû û dengê wî jî hingê jî xweş bû. Ez nabêjim xweş e bi gel maye gel çi bêjî gel çi bêjî wele xweş e nexweş e ew zanin. Lê belê em vê bêjin mesela ser ez vê bêjim mesela hevaleka me hêja ye em qîmeta muzîkê gere bizanibin. Yanî tişta esasî çi ye em wê bikin. Çi ser muzîkê zimanê kurdî çi xweş e gere em wê pêş ve bibin. Ne goyanî em bi klîbeka bi straneka yeka em bêjin gelîrî xelkê berê nav 100 sal gotiye em derkevin wisa bêjin û bêjin wela ez hozan im. Wisa hozantî tune ye. Û yek jî mesela hevaleka me hêja ye heftiya çûye em bi bernamayê de bûn Aytan Avdan. Yani em wisa bêjin nivîskar û xebatkar e Gat TV muhabiriyê jî em wisa bêjin û xebatkar e jî û nivîskar e jî gelek helbestê wê xweş hene gelek stranê xweş hene mesela em bêjin gere heval taqîb bikin esasa muzîkê çi ye ji xwe re çar gotina bênî derekî bi xweş li ser wê belê em deyndarê mezinan e deyndarê stranvanan e ê stran çêkirine ji wa hatiye belê rast e zamanê ku em wisa dibêjin Zîwer Kekê Zîwer û em bêjin hevalê Xelîl Xemgîn û Seyid Xan û Zozan û em bêjin Ozan Aydin hemû jî hevalê min ê baş in yanî ez bejna xwe ber wa têrim silavê xwe ji wa re dişînim hemû Hemû derê Ewropa yanî ev însan gere weke wa esasî tişt çê bibî. Esasî muzîk xweş e. Hema li ser wê kekê tezîwer jî muzîkê piçkî xwe dûr xist. Em ne dûr in, em bi hev re ne dîsa eynî ye. Di bernameyê de di bernameyê de jî strana mesela strana dibêjin dîsa eyn bi komê re ye û em jî dibêjin eynî ye ferq nakî. Ji ber wê deka kerem ke ji me re bila kilama bêjin. Kek Zîwer ez vê wek rexne dibînim ez dibêm qey te piçek xwe dûr xistiye lê ji îro pê de divê tu bêtir kilama bêjî yanî derkevî em bêjin nav gel. Newsa ji xwe wê koma we jî xurttir bibe jî îro şû da. Lê dengbêjî tu zanî gelek xweş e, gelek bi rûmet e. Ez gelek kêfxweş im bo ku em bêjin koma we de te jî dengbêjî hilbijartiye. Yani kilamê din jî ez zanim tu xweş dibêjî. Lê dengbêjî her kes nikare bêjê saeta te xweş daxwaz daxwaz jî gelek hene bo peyamên temaşevana şopînera gelek gelek spas dikim. Silav û rêzê xwe bo hemûyan dişînim. Ez peyamên gelek xweş dibînim silava jandinê ji bo we. Ez yanî nava bixwînim bi rastî jî ez nikarim ji navê derkevim. Lê bû di sê cara ber çavê min de kilama Derwêşê Evdê derbas dibe heke kek zîver bizan bê bila ji me re bêje ya. Daxwaz daxwaz dikim. Belê. Belê yalnız biraz, belê yalnız biraz sî bêjî. Deng bila sî bî. Ka sazê wî jî tune tu sa dibêjî lê. Em ê deng tune da aştere deng. Ha a. Aştere deng. Tamam. Tamam ez ji bo xwişka xwe ez ji bona xatirê xwişka xwe Derwêşê Evdî bi di şekla bêjim. Çê dibî? Ji xwe ji xwe hunermendî jî bi wê xuya ye. Derwêşê Evdî ne ya heremekî ya şeklekî ye. Min xwişka Evîn re berî niha ji me xeber daye. Yanî gere meriv herem gere meriv heremê cuda nekî herem gere ziman timî yek bî. Ez vê dibêjim hemû şiklî gere meriv bêjim hemû rengî. Belê kerem ke fermo. Em ê bi di di terza ji kek zîver derwêş Evdî guhdar bikin derekî vanê. Delale vay delale Delale vay delale Delale vay delalo delalo delale Ew ez nemînem ez nemînem ez nemînem derwêş oy Delalê dilê min siwar bû li derê mala bavê min peya bû. Derweşe dilê min ziwan û li derê mala bavê min bor kurê xuya bû. Xwedê xerab bike serê min vala nebû ji çoyne ji hatinê. Keçika cinara gotî bor kurê delalê dilê te xeydî ber bi malê berjêr bû. Ev gavê çavê min felanî ta bi teyrokê li ber biharê xalî nebû jê sirare wax. Ê ez nemînim, ez nemînim, ez nemînim dervêş way. Dervêşo were mala bavê min mêvanî Dervêşo berxwe were mala bavê min mêvanî Dewezê ji delalê dilê xwe re daylim kulavê sorê Kurdistanî Dewezê ji delalê dilê xwe re serjêkim ya sora li ber beranî Gava kalê bavê min pîra dayika ê min got por kurê kalê min ya sora li ber beranî wax. Ez ê bêjim kor bûnay şivanê belavê xelkê bû şevay ê şev tarî bû mayê li çolê gura xwarina temalê wax. Ê wez nemîne Ez nemînim, ez nemînim dervêş ay. Heval ew xetek ji bo xwişka min em dûvedirêj nekirin bira temaşevan ji rehesiz nebin. Em ê wisa bi kurtasî herin bira bira temaşevanê me jî he. Em ê varyanta din guhdarî bikin. Ah hey lolo delayl, hey lolo delayl, hey lolo delayl. û derava bi rojê delayl, bi saetê delayl, bi deqîqê delayl. Û derava tasik ji wê ava zelayl, te wê vexwarê min ê gotiye sed carî helal û helal. Lo hey lo lo hey lo lo hey lo lo delalo way. Ah hey lo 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 delaloy. û dilalê dilê mirobina Xwedê yo siwarê li ser pişta hednê yo û yadê dilalê dilê min ê ketî xîmê binê beriya Mêrdînê wa ji wê vetê yo û di yadê rebinê hespê di binê delalê dilê min de dikulî we nizanim ne ji nêla ne ji bizmêre wez ê bawer dikim sêfa ji giranbûna dilê lo. û yadê rebinê xwedî delalê dilê min vata mala bavê min porkura xwedê bi mêvanî û yadê rebinê min rabûna ji delalê dilê xwe re danî ba doşek û balgîf û naz balîfa û yadê rebinê wextê delalê dilê min destê xwe xiste berîka xwe de cixara xwe deranî bû û yadê rebinê min ê çavê xwe li dora sobê gerandiye bilqitiya cînara me maşika me biribû û yadê rebinê min ê ev telîkê xwe yê zerê zeytûnî avê te nava wî agirê hêr û mêro. Û yadê rebinê min raşte ser sotekî agir daye li ber cixara dilê lox. Û yadê rebinê ji qiçe qiça donê tilîkê min rebina Xwedê. Û çiqa mar û mişk û qulê dîwara hebûn temamekê li min û delal bûne kêlo. Lo hey lo lo hey lo lo hey lo lo delalo. Vay. Em devam kin. Dewam ke. Em dewam bikin ya em qut bikin? Dewam ke walla gelek xweş bû. Belê em ê qita kadî ji bo xwişka xwe bêjin çê dibî ser çawa. Ah û ya dêr binê sê siwar ket nexîmê binê beriya Mêrdînê vajûyê vetêno û de çawa berê xwe dane Mêrdînê vaya hatine bajêro û ya dêr binê wê şevê nesekinî li Mêrdînê berê xwe dane rişmil û qubalê wê madena zîv û zêro. û ya dêr binê xwezî delalê dilê min bata mala bavê min porkura Xwedê bi mêvanî û ya dêr binê minê rabûna ji delalê dilê xwe re gurandibana ew birxê hemikî birxê li ber malê û ya dêr binê minê ji delalê dilê xwe re çêkiriba qûşbaşî pîrzola Edena danîba li ber dilê û ya dêr binê keçika cînara me hebû xelkê Sûriyayê bû yeka Ereb û dev û bilêvê wê kutilkî bûn û ya dêr binê tinebê wê şevê kutilk û yexnî çêkiribûn û di çawa delalê dilê min wa kutilka ji ber çavê min qane kiro reş kiro lo heylo Lo hey lo lo hey lo lo hey lo lo dalalo Vay Saet xweş, saet xweş. Vay saet xweş. Deme Xwedê- deme pêjî bi Serhedê de wê awaza Serhedê kilama Derwêş Evdê got. Paşê te me bir binxetê aliyê Mêrdînê em bêjin aliyê Sûriyê wan. Îca dema te te em bêjin bi kîjan şêwazî jî got min wê rengê dît. Gelek xweş bû, gelek bi tehm bû, saeta te xweş bê û Ez- aliyê Mêrdînê jî ji xwe gelek ez- gotinê vekirî ne yanî. Tu em bêjin sergirtî tiştek tê Ez de tune. dikarim ez dikarim bersiv bidim e, hevala e, Kerem ke. Keyewz. Niha me berî niha jî li ser e, Bi te re wextê em têkil dibin em me xeber da. Yanî hunermendek, dengbêjek gere nebêjî ez serhedî me ya jî ez deştî me ya jî ez rojava rojhilat ya jî ji derekî me ez ê bi wî rengî bêjim bira ji min fehm bikin. Ew tiştê wisa tune ye. Zimanê kurdî zimanekî mezin e, şêrîn e, xweş e. Hema bi akademîk gava gotibînî ziman tu xeber dî her kesê fehm bikî tu çi dibêjî. Min ser wê jî em axivîne li belê ez karim vê jî bêjim berpirsiyarê me yê hemû Ewropayê gelek ciya li me guhdar in silava dişênin ji Belçîkayê, ji Almanya, ji Hollanda, ji Fransa. Ez silava ji warê jî dişênim berpirsiyarê me yê Komela ne. Silav û hurmetê me ji ware. Ez nikarim bi nava bêjim, em nava bêjin em pê re nagên. Zaman xela yanî heta sibê me dewam bikin. Silav û hurmet ji bo hemû kesî ji bo wa jî em daxwazim el dengê te bihesênin îca. Gelek spas dikim. Tu zanî yanî dema em bêjin herêm û yanî em bêjin serhed û Em bêjin aliyê Botan û Mêrdîn. Dema em van tişta dibêjin em rengîniya wê, em xweşbûna wê tînin ziman. Em dixwazin wisa bêjin. Mesela em dikarin di nav kilama de çawa fehm bikin ku kilamekî ji aliyê Serhedê ye. Yanî em bêjin wî dengbêjî wê kilamê gotiye yan jî yek ji aliyê Mêrdînê ye. Ez tenê di Belê. Mînaka dibêjim ji ber ku ez Serhedî me hûn Mêrdînî ne lê min got kekê Zîver dema kilama bi şêwaza Serhedê got min fehm nekir yanî ku ji Mêrdînê ye. Ew jî yanî ev ev taybetî di her kesî de çênabê mixabin. Yanî Belê. Mesela bêjin ana em bi kê re xeber din ji Kurdê kê derê re bi Kurdê kê derê re xeber din em fêm dikin çima em gelek Yanî derdora me gelek firê ye, hevalê me ji her derê Kurdistanê hene. Em soranî jî fehm dikin, yani wisa bêjim. Lê yanî dema ku meriv guhê xwe bidê, meriv vekirî bê, meriv bixwazê wan jî hîn bibê û wê şêwazê bi wê terzê bêjê, meriv dil bikê û serê bixebitê meriv dikarê pêk bînê. Saeta te xweş be kek Zîver. Te xweştir. Ez gelek spas dikim. Hevalê ku ji me re peyam şandine ez cardin spasiya xwe dişînim. Dengbêj, hunermend, helbestvan, rewşenbîr gelek gelek hene li me dişopînin, ji me re peyamê xwe dişînin. Ez çend nava bi temsîliyetî bixwînim û silavê xwe bo hemû temaşevanan, bo hemû dengbêjên me, bo hemû hunermendên me, bo hemû helbestvanên me, rewşenbîrên me, bo hemû temaşevanan re dişînim. Min hêja peyama dengbêj Xalîde dît di Tirkî dibêjin ya pozîtîf ayrımcılık ez bikim. Gelek spas dikim bo dengbêj Xalîde silavê xwe dişînim. Dengbêj kek Sebrî Agirî min peyama wî diye spas dikim. Her wiha min kek Hamed Baraç Kiliç dît silav û rêzê xwe dişînim. Min dengbêj Mihemedê Beyro dît. Ez silavê xwe bo hemû dengbêjan dibînim. Ê ku min nedîtine jî min bibexşînin biborînin. Silav û rêzê xwe bo hemûyan dişînim. Ji ber ku ez carna guhê xwe didim kilama ez êdî peyama jî nabînim. Yanê ew xwest dikevim nav kilamê. Gelek spas dikim silav û rêzê xwe bo hemûyan dişînim. Spasî bo hemû Spasî bo hemû ez natişkî xeber bidim wê kekê zîwer jî bixeydî hema ez xeber nadim. Ana xeber nede ez dikarim tiştek bêjim. Ez dikarim tiştek Ez ez ji bo ez ji bo hevala Evîn straneka Mûşê jî bêjim înşallah. Tê bêjî tamam ez bendê me. Wê çaxê em wisa bikin. Kek Ferzan ji me re ji bo kanala YouTubeê tiştek biçûk vîdeoyekî biçûk amade kiriye spas bo keda wî heke amade be ez dixwazim bo reklama me ya kanala YouTubeê bila ew vîdeo bê ji bo ku heval bike. Kanê dahula we lo kanê dahulvanê we. Silav û rêz ji bo xatirê kekê Ferzan destî wî sax bî. Gelek spas dikim. Ez bêjim hûn ê jî koma ser YouTubeê wisa tiştê xweşî parve bikin da gel hazir e bo piştgirî bidê hunermendên Kurd, dengbêjên Kurd. Spasiya xwe bo hemûyan dikim. Niha nêzîkî du hezarî aboneyên me hene, piştgirî gelek e. Gelek spas dikim. Û ez em hewl didin ku yanî rewş hinek xirab e hûn dizanin koronaya meriv nikarî zêde herê derva nikarî biçe stûdyoya qeyda çêkê stranê nû derxê em jî hewl didin ku di rewş di vê rewşa de jî em bi hevala re tiştê nû parve bikin û em vê sozê didin ku em ê tiştê xweş parve bikin. Klîpa min jî dê di nêzik de derkeve ez dixwazim vê mizgîniyê bidim. Kilama ew kilam ji min gelek tê xwestin ez nabêjim navê wê jî nabêjim bila sürprîz be. Lê wek klîp em ê biweşînin di demeke nêz de klîbekî gelek profesyonelî û me li Amerîka klîbeke dengbêjî kişand. Derhênerê min jî hevjînê min e. Spas bo wî jî û kadroyekî li vir kadroyê bi xebat bi kameramanên Amerîkî me li gel wan bi hevdu re kişand prodîksiyonek mezin demek nêz de dê derkeve hêvîdar bim hêvîdar im bi dilê temaşevanan dilê guhdarvanan be. Ser xêrê bi gelek gelek ser xêrê bî. Gelek spas kek Yavuz tu kilamek ji me re nawêjî ma. Bila ser serê xwe. Ez te bime ez te bime welatê Mûşê. Êdê bibe paşê wê kek zîler. Deşta Mûşê Deşta Mûşê Eylûla me Deşta Mûşê Eylûla me Deşta Mûşê Deştan ezê Xîrê dikim Xîrê dikim Zaman xirab em bêwextin Zaman xirab em bêwextin Deşta Mûşê Deşta Mûşê Eylûla me Deşta Mûşê Eylûla me Deşta Mûşê. Deşta Mûşê Deşta Belê Ketim nava çerxa belê Ketim nava çerxa belê Deşta Mûşê Deşta Mûşê Eylûla me Deşta Mûşê Eylûla me Deşta Mûşê. Saet xweş, te me bir Mûşê. Niha Saeta te malbat xweştir. dikin ji Mûşê Ev bo bila bo ev wan jî bê. ev stran jî bira ji bo te û malbata te û hemû temaşevanan be. Gelek gelek spas dikim. Silav û rêzê me bo Mûşê, bo Amedê, bo Mêrdînê, bo bo her derê, her bajarê Kurdistanê bila bê. Bo Stenbolê, Stenbolê jî gelek Kurd hene. Ma hindikin. Em bêjin Stenbol jî Stenbol. ya Kurda ye. Ferq nake. Belê rast. Kek Zîver, mikrofona kek Zîver ji kerema xwe kek Ferzan dikarî vekî. Hemin em çûne Mûşê, kek Zîver jî kilama Mûşê bêje ma. Bila ser çavan. Gelek spas. Ay, ay. Çûme Mûşa şewtî. Korolo ko heram gaz xeydim tara Hela xeber nade Haylo Kurım gazarabım kazı ji kebere mecdu bala xwe girêdim li kêleka terûnê. Wî semela reşa Helo pali bade Haylo Korona koze piştî çavê têreşî belek pêş nazira. Heyra wele dêrê sê gunda da bêbext neba. Ebê mirazê hay lazro. Haylo dilo haylo dilo haylo dilo haylo dilo Wa xemil bi dilê Korona ko eyam gavez pîr bûme La dil pêr nabe gelo Koro bigatine bira bela Xwedê bûye ziyareta Orta Hezro Diyarbekirê. Waledara Herzaqiye La kenar nabe gelo Korona konsat xerabiye tebir. Hela wala wezê hewqencî kê mala bavê Elo xwe jî nade Haylo dilo Haylo dilo haylo dilo haylo dilo haylo dilo Ay mil bidilê Vay vay. Wey saet xweş. Nikilekî wisa ew lê dixe dibê hay lo dilo. Gelek spas dikim em saeta te xweş be ez nizanim dem çawa derbas bû saet û 15 deqe ye. Çend deqe me dest dereng bi dest bernama xwe kiribû lê dîsa jî dem weke avê diherike ez nizanim peya me gelek xweş jî hene dibêjin deng û dilê te sabe dibêjin saet xweş be dibêjin yüreğine sağlık xwezin hema piçek bê jî kurdî bê em ê em ê pê gelek gelek kêfxweş bibin çima em dixwazin hema hûn Piçek bê jî bi kurdî ji me re binivîsin. Em em bibînin ku miletê me çiqas dizanin kurdî binivîsin. Em gelek kêfxweş dibin. Spas dikim dîsa jî bo peyamên we. Çi bikim yanî wek min gotî destê min ji we nabe. Bernameyekî gelek xweş bû. Saeta we xweş be. Spas dikim. Em ê her yekî kilamkê hema bêjin û bernama xwe bi dawî bînin. Belê ji bo ji bo ji bo Zozan jî ez gelek silava dişênim ji bedêla KK Zîwer ve Zozan gotiye dest deng û dilê te sax bî hunermend Zozan koma berxwedan. Silav û hurmet ji bo Peyama nabênim lêborînê dixwazim. Ez peyama nabênim ew peyamê hûn dibênin ji min ve nexuyana parî ez dûrî telefonê me. Em ji Ji ber wê qasê Em em dibênin em dibênin xwişka Evîn ez dikarim bêjim çend heba vala spas dikim. Belê gel tune bî hunermendî çênabî yanî go ne gel bî em tune ne go gel hebî em hene. Em silavê xwe ji hemû re dişînin. Ciyê hemû ser serê me ye, ser serê me yanî ser çavê me ye. Lê belê te dî hinek hevalê me hene, xebatkarê hevalê me ne. Nivîskar in, stranvan in, hunermend in. Peyama dişênin em navê ya hineka dibêjin hineka nabêjin bira kes dilê xwe nehêlî. Silav û hurmet ji bo hemiyan. Ji bo her çar parçeyê Kurdistanê û ji bo temaşevanê hêja û delal û û kanala we li li belê Zozan şandibû min xwest ez navê yê bêjim ez silav û hurmet za jê re dişênim ji zîwer re spas dikî ji kekê zîwer re spas dikî ji min re spas nakî ez jî jê re strana na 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 Cê hunermend Zozan derekê din e yanî nav dilê me de ye ez jî spasiya xwe jê re dişînim. Ji bo hemû hevalan re dişînim, ji bo hemû temaşevanan re dişînim. Hozan Zozan, hunermend Zozan hemêz dikim û hemû dengbêjên me silav û hurmetên xwe dişînim. Gelek spas dikim. Belê, dile dilê te sax bî. Klîba wê ya digerim nabînim jî derhûneriya min kiriye, min kişandiye, hemû me çêkiribû. Zozan ciyê baş de yanî ciyê Zozan cida ye yanî. Ba min jî li ba gel jî ba hemû kesê ji ciyê Zozan cida ye. Belê kerem ke fermo em kî kî yê bêjî em kî dibêjî Hema wê stran. em em ji te dest pê kin kek Ê de zî baş. û ez Em ê kilamek em ê stranekî em ê stranekî ji xwe bêjin ji muzîkê xwe gotinê xwe bêjin. Ji xwe ya nivîskirina xwe bêjin. Min got ku ji bo telîfê li derê bixe ez ê derê vexim. Kere ser sera ser çavê. Keça Kurda meşî breke Dilê çetî agir pêke Fîstan dirêj li ber pêke Were dilê tu şêrînê Were gulê tu şêrînê Derd û kula dilbirînê Hawar gulê te Were gulê tu şêrînê Derd û kula dilbirînê Hawar gulê te Tu weke gula xeyara Tu ketî destê neyara Tena bîrim li gundûwara Were gulê tu şêrînê Were gulê tu şêrînê Derd û kula dilbirînê Hawar gulê te bînê Were gulê tu şêrînê Derd û kula dilbirînê Hawar gulê te bînê Evîn tu evînî. Gelek spas heta te xweş be ya. Yani internet li meriva wisa dike piçek em bêjim hûn piçek jî dûr ketin dengê we zêde nayê. Lê min wisa guhê xwe wisa daye yani ez bêjim ew xwes xweş bû saeta te xweş be. Spas. Qusurê nenerin me em ew ferq nekir ji ber ku em dûr dikevin. Na çünkü li saz dixî mecbûrî dûr bisekinî. Yani di hev saz jî bi hev re dema lê ket dîsa îlim deng ew dibe baş va dikişê. Dîsa jî gelek xweş bû tê fehmkirin ew hest ew melodî gelek xweş bû saeta te xweş be. Spas spasî ji bo te ji bo te û weşanda te ya bernama te û hevalê te û hemû kesî. Gelek spas. Kek Zîver? Belê kerem ke sıra min e. Kilamî difikirî. Belê dora hate min dora sıra zû tê min. Sıra sıra hûn zû digihênin min sıra zû digihê min. Min jî gotinê tê bêjî we hindik dem daye min. Ê ne evîn xwişka me ya evîn xwe ji nav derdixî zanî em vê sê ve dibêjin ew ê yek gotiye. Ew tavêz tu min tavêz Na na wê dora wê min destpêkê min destpêkê got hûn mêvanê min in ser serê min ser çavê min helbet em her gav dibêjin Estağfurullah. Çavê min xwişka min a ser serê min. Spasî bo te. Hûn zûda derdikevine em dixwazin we guhdarî bikin kilama dawiyê. Were gorî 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 Were gorî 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 Ax gorî gorî ez goriya te me oy Gorî hera lawkê delalê dilê min roj hata lê min guh pê nekir. Hera min got delalî kê dilê min şev hata lê min nas nekir. Gece gava berê delalî kê dilê min keta welatê xerîb. Hera bêje çi xwelî ba lê serê xwe kir. Ax gorî gorî ez goriya te me oy. Gorî heyra kaniya gundê lê me mermerê. Heyra min go kevrê li dore li sora zere. Gece hecina wewrina ke delalê dilê min da li fasa dikir. Heyra min go bira dergûşa li ber dilê li xwe nenorîne. Ax gorî gorêz goriya te me oy. Oy oy. Xwişka Evîn, em em ji em ji Mûşê ne, em ji ne ji Mêrdînê ne. Ya. Nasıl? Ev ez zarok û min guhdarî kiribû, min gelek jî jê hez dikir. Min ji dengê jinekî guhdarî kiribû, niha nayê bîra min. Wê çax kaset hebû wek Yar were lê, can were lê, wez hatim te bibînim. Yar were lê, can were lê, nîşanek te datînim. Yar were lê, can were lê, bav neda û te direvîne. Yar were lê, can were lê, bav neda û te direvîne. Ji ba min hewqa silav û rêz ji bo we bi hemû temaşevanan. Ew jî ji min gelek spas, ew gelek xweş çêbû. Dest û hestê we sabe, Koma Zozan spasiya we dikim û min kêmasiya hevjîna te dî Kek Yavuz di demê pêş de hêvî dikim ez we li gel hev wekî komekî dîsa wisa İnşallah. werin kerem bikin ser weşanê, weşan weşana we ye, bername ya we ye. Spas. Ciyê me hemû ya ye. Hestê xwe tê de bêjin, kilamê xwe tê de bêjin. Saeta we xweş be, ji we re serkeftin ji bo demê pêş. Ji bo te û temaşevanê te û ji bo gelê temaşevanê te hemû serfirazî û spasî ji bo te. Ji bo hevalê Roger Bozkurt Belçîkayê zaf peyama dişênî. Ji bo wî jî ji bo Evrîm Kaya jî ji bo hemû kesî jî spasî û hurmet ji bo te û hemû. Gelek gelek spas dikim. Spas dikim çi bêjim? Kek Zîver tu dixwazî tiştek bêjî? Ez ê wisa bi kurtasî tiştek bêjim, ez bejna xwe ji hemû însanê Kurdî heqîqî re ez bejna xwe ditewînim û silav û hermetê xwe ji hemû re dişînim û ez serkeftinê jî ji bo te dixwazim. Xwedayê Teala riya te açix kî û Rebbê alemê me hemû însana ji vê nexweşiyê mihafize bikî, xweşiyeka xweş têxî dilê me hemû înşallah. Silav û hurmet ji bo we tava. Silav û hurmet bo we jî, bo hemû temaşevanan jî. Rojeke gelek xweş bû, têr û tije bû. Hêvî dikim heval jî gelek jê kêf girtibin û girtine jî wisa jî her wisa jî dîsa parve bikin. Ji bo peyamên we jî gelek spas hevalno. Ji kerema xwe dîsa dibêjim me bişopînin, parve bikin. Kanala me ya YouTube Evîn Şah bikevinê guhdarî bikin belkî bi dilê we be, ne bi dilê we be jî rexnê xwe jî binivîsin. Spasiya xwe dikim bo we. Em dîsa bêjin Kek Ferzan spasî bo te, bo keda te û vîdeoya ku te amade kiriye bo YouTubeê carek din jî bila bê em ê bi kilamekê bi dawî bînin. Silav û hurmet. Kanê dahula we lo kanê dahulvanê we. Me herhalde. Her bijî silav û rêz. Koçya birinde ye ye. Tena bile ye Tena bileyim, tena bileyim. Wah kurmalım gogul sor bu ne? Naçê bîneyê heyê naçê bîneyê naçê bîneyê. Gundî marîno min got ez ê ser kewa xwe ya kubar re ê ne tu dilan nahebînê nahebînê nahebînê. Lê lê dînê min got pezê gundê me zozanê yê me çêrandê yê me çêrandê me çêrandê. Keçê heyra min got berê diran du gêran deyên du gêran deyên du gêran deyên. Keçê dînê min got keçê gundê we bedew in. Ê xortê gundê yê lê me heyelan de yê me heyelan de yê me heyelan de. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.